Yek ji sedemên ku rêjeya tûşbûna madeyên hişber li Rojhilatê Kurdistanê zêde bûye, nebûna çalakiyên kulturî û yên bingehîn bûne di salên berê de. Lê di van salên dawiyê de gelek hewl ji aliyê çalakvanên sivîl û yên kulturî ve hatine dayîn ji bo rûbirûbûna vê diyardeyê. Çêdibe ku hunermend roleke girîng di vê derbarê de bilîzin. Rojek li min diman bû ew çi hat serê min Te min kirî girî xwe ew çi hat serê min Dilên bû bara xwe dilên bû Hunermend xwedî cemawer û guhdar in di nava stranên xwe û hunera xwe de û dikarin dijatiya xwe ji bo bikaranîna madeyên hişber nîşan bidin û xelkê han bidin ku ew jî li dijî vê diyardeyê derkevin. Hunermend Yûsif Cizîrî ku stranbêjeke navçeya Urmiyê ye, klîpek derxistiye. Naveroka vê klîpê hewlek e ji bo vegeriyana tûşbûyên madeyên hişber bo nava jiyaneke asayî de. Yûsif Cizîrî bi xwe berê muhtad bûye, gelek derdeseriyên wî hebûne û dîtine, lewra ew baş dizane ku çawa xelkê han bide dest ji vê malwêraniyê berdin. Navê klîpa Yûsif Cizîrî Rojgar e û yekemcar di rêya Tora Medya Rûdawê de tê belavkirin. Walla ez hunermendekê çend sal berê zor bi nav bûm, bi navdeng bûm. Îca min gelek cimhûrî hebûn, dosta heval hebûn, hindek dostê min baş bûn, hindek yek xirab bûn. Îca hindek dosta hevalê min te xirab geştine min. Ez tûşî nexweşiyekî bi navê îhtiyat heman muxedirat e. Ca çend sala ez halê min zor xirab kirî yanî li karê hunerî de ez zor paş mam. Hem na camiê de zor paş mam, hem na milletê de, hem li karê hunerî de zor paş mam. Ca piştî çend mudeyekî min berê xwe da xwe yanî li karê hunerî xwe de na camiê de ez zorê xirab bûme. Ya heta dost û hevalê min, xizmê min, xizm û kesê min Ge min têkelî nedikirin. Wekû diyar e ez jî bi navê Xwedê digirt wekû bi navê Xwedê min îna û çend dosta hevala ketim ez min rame ser pêyê xwe min terk kir. Nuke ew 8 sal 9 sal e ez li jiyanekî pak me hey hatime na karê hunerî de.